Ev babê henê ew e, eger tu pirsiyarê jê bikey, ciwantirîn û xweştirîn saet jiyana te de çi bûye? Dibêje te ew saet bû wextê ku mizgînî hatiye dan bo min ku tu yê di zikê dayika te de. Wekî mizgînî hatî ku tu diêyî berev dinyayê ve diêyî. Lewma ji wê wext wê wextî wê ve çû lê geriya. Xwarin, vîtamînat, tiştê mifa tînan ne ji ber dayika te ji ber te û tu nizanî. Û ewî xizmeta te dikir hêşta tu nederkeftî. Hêşta tu nederkeftî eger carekê vê dayika henê xwarineyî nexwariba da îcbar biket bixwe ji ber te da tu derkevî û vêca wextê nêzîkbûna te wextê nêzîk bû tu dê derkevî xilas. Ev babê heda çîn pisyarayê henê ket, yê dî ketin, di hizra xwe ket, bo te navekê ciwan lê bigeriyêtin. Çê bît ez boa bi heyvayê pê ve may, ez navê bikeme Muhammed, bikeme Elî, bikeme Yûsûf, navekê ciwan bo te jê bigirî da li nav xelkî de yê serbilind bî. Piştî hingî ji wextê tu derdikevî, êkser mizgînî da xelkekî, şirînahî li ser xelkekî belave dikirin, Bi hatina te kî bo ev kesê henê, evê henê bavê te ye. Her wekî bavê te yê vê çenda het bêjte te bes tu wê jê gulê nabî. Axiftineke ji min gulê bibe tu ji bavê xwe gulê nabî. Wextê wek ku ez şolê zivirim yê dibêjte te û ez ê westiyayî û ez ê teebî û meşeqeta bi ser min de hatê xar da çim berî bi zivirim berev dukanê ve tiştekî ciwan le'bekê Xwarineka xweş, hindek biskêt, hindek hindek tiştêt xweş da kirît bo kê bo te. Û daînî tin eger girnijîna te bi tinê dît ba bo wî dinya hemî bû. Eger bes girnijîna te dît ba zehmeta rojê hemî ji bîrê çû. Eve bû babê te. Ev babê henê daê tin tiştê xweş da kirît îhtîmala hey wî nebû. Îhtîmala hey çendeha cara ev babê heb cilkêt kevin daê to çît. Bes cilkê nîbû te dikirîn da tu yê ser bilind bî nav xelkekî de. Ev babê he muhtacî pêlavekê bûye ekremekumullah nedikirî bû xwe heyvane pêlava te bedil dikir. Ev babê henê dayê te ve bes da tu yê bextewer bî. Û ev rûke tu dilê wî têşînî, ev rûke tu wel wî dikey ew daxwaza malî ji te biket. Bab geleke bo te. Ev rûke tu hizrêt xwe bike, çend cara tu çûye jor ve da bes girnijîna babê xwe bibînî. Berdewamit hat da te bînî tu yê dike kenî û yê digirnijî. Çend ca te ji derve kar kiriye, te pêkol kirîne, te gotiye ev rûke ez diçime jor ve, diçime mal, da êkê bikem êka wesa ku babê min bikete kenî. Babê min bigirnijît. Keyfekê bo çêkem, xweşiyekê bo çêkem, bo evî babê henê, lewma qedrê vî babê bizane. Babê te bo te gelek e. Babê te bo te gelek e bi taybetî eger yê sax bît qedrê wî gelek bigire. Çunkî ومن جرب ومن جرب الحرمان عرف ew kesê bê babî dîtî zanît. Zanîtin ku bab ew e yê neyê te bedel vekirin. Zanît bab ew e yê ku kes şîna wî negirîtin. Eger rojekê tu bikevî hezar dest bo te bêne dirêjkirin cihê destê babî nagirin. Ew babê henê ku kaniya henanê û etfê ye. Gelek cara eger zivrî jî gel te axivbîtin ew her ji ber meselheta te bûye. Her ji ber başiya te bûye. Yê êkane êkane mirov ku bivêtin tu ji wî bilindtir bî, Tu ji wî çêtir bî, ji wî baştir bî, ji wî zengîntir bî, babê te kesê dî nîne. Babê te kesê dî nîne kar diket, di hemî gava tu ji hemiya baştir bî, heta ji wî jî. Heta ji wî jî. Babî hazir e, spêdê heta êvarî, hondek cara şevê jî şolê duhê biketin, bes di eyalê wî di xweşiyê û mirtahiyê de bîtin. Kem sabeqel fecre ve yes'a fi's-sabâhi ve lâ ya'ûdu illâ ve daw'u'ş-şemsi qed huciba. Teqûlu ummî sigâru'l-beyti qed reqedû ve lem yerewke enemdî umrenâ te'eba. Yucîbu innî se'es'a dâîmen li'erâ sigârî budûren tezdehî edeba. Daîmen bab diêtin spêdê zî dê derkevît û dê ji mal derkevît bo karî û nayête ve îlla dê bînî roj ya ava bûyî. Dinya tarî bûyî. Deyk dê bêştê biçîkê di malê nivistî û tu nedîtî. Ma em dê berdewam hosa emrê xwe bi nexweşî û zehmetîniyê ve borînîn. Ew dê cewab detin dê bêştê berdewam ez dê kar kem da bibînim ev pişkojê di min ev eyalê min Di ser bilind û rewiştekê ciwan li defana hebîtin.